Eva îro em li ber Muhît li Atlasê ne. Serke li wê alê sûr rabiye yanê kes sekna me şidê keve avê. Xêre pêl ji nişka ava pir bilind dibin 4 5 metre 6 metre û heva demeke serke xelk hatî dimînê xelk giştek nako gerek te ji vê derê rabin. Herin malê xwe. Ji ber ku av êkê pêgînê Ser vê tilê yanê kêlkşê fe xelk mecal vê re namînê birevê. Ji ber vê gerek têne ku gid viro herin ya jî rêkek din vekirin û derê. Û pîşê me noko merîk di du ji ovê derxistin bes di bi piş vê pêlino ket ser di nemo konê derkevê orto. Oksek wê sefîne noko li merîkê digerê û di ber re jî helîkopter noko hatiye. Taban noko dûr ketiye helîkopter noko yê vir di were belkî. Ê timî darê û tê darê tê li yekî digerin. Hûn hûnê dibînin ciyê olê sûr vê ketiye ew jî însanî wê munqiz ya jî êgê mesûl li ser vê mesele no li şûr ve dinirê belkî wê merî bibînin. Lê digerin nabînin. Me pîşê me noko çend mere derxistin. Çend mere derxistin. Bes hîn li yekî digerin. Erê. Em xwe noko ketin vê ovê pir pir xeter bî pir. Ev ovo çoxê gitê pêl pir bilind e. Wextê gitê piştî dişkê jî yanê seke ovê ov te dikişînê ê çi ê çi behrê. Te dikişînê ê çi behrê. Ev tişta dihêrê porîkê yanê xeterê vê meselê pir pir bilind e. Ji ber vê o miletê hûn ê dibînin milet giştek bar dikê der dikê gerek derkeve ji vê derê. Erê. Ev tişta jî teban zû zû çê nabe. Di nav ola de sê ol hene. Olê kesk heye yanê rojekî normal e. Olê zer heye yanê wesat e bes dîsa dimeşe merdo avê keve. Bes bê olê sûr nameşe tê keve avê. Ji ber vê milet giştik li vir in e bes kesî dikeve avê tune ye. Av pir bilind hatî. Ew dilê min em herin. Erê. Em kî jî herin. Balafir hîn şûr vo ez dibînim hîn digerê. Erê. A dîsa hûn ê dibînin bawer dikim niqa balafir vir de tê hîn digerê li vê merî ketî avê xwe de nedigêne taban bi teblîg kirinin û merî me tê de ye û hîn nehatiye. Fa wê manê wek dibên dinê xero kirine nixwe lê digerim. Ava balafir seke ser ber avê re darê û tê darê û tê. Xelk jî giştik ketî panîk çiçkê. Tirs çêbûye, der çêbûye rast e. Ji ber ku xelk di aramiyê de rûniştibî ji nişka ve yanî ne ji nişka ve bes yanî pêl derkê bilind bî heta niko polîs deronîne. Polîs hatiye niko bi xelkê re dibê her malê xwe. Seke xelkê giştik radibin erê derin tiştê bar dikin.